Temaşevanên hêja dem baş dilbixwîndara me ji vê derê ji stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê hevpeyvîneke gelekî taybet vê carê ji we re pêşkêş dikim. John Bolton, rawêjkarê berê yê Encûmena Asayîşa Amerîka, Sinduqa Esrarên Koşka Spî heta ku navbera wî û Donald Trump têk neçû, yek ji kesên herî girîng bû, herî bihêz bû li Amerîka. Pirtûkek nivîsand û tê de behsa nehêniyên Koşka Spî kir. Belavbûna wê pirtûkê jî bêguman dinya ser û binî hev kir. John Bolton îro mîvanê me ye. Rûdaw yekemîn televîzyona Kurdistanî ye ku yekemîn hevpeyvînê bi John Bolton re çêdike. Birêz Bolton bi xêr hatî. Me hez dikir em te li stûdyoya xwe ya yan li Washington yan jî li stûdyoya xwe ya li New Yorkê bikin mîvan. Lê çi bikim yanî korona rê neda. Nizanim tu dizanî yan na tu li cem Kurdan weke dostekî Kurdan têyî naskirin û Kurd ji te hez dikin bi rastî. Dixwazim bizanibim naskirina te ji doza Kurd re vedigere kengî, çawa û li ku derê te Kurd nas dikirin? Eger em bi giştî biaxivin, berî gelek salan, dibe ku wê dema ez zanîngehê bûm, lê bêguman, dema ez bi temamî bûm şarezayê doza Kurd, piştî cenga yekem a Kendavê di sala 1991 ê de bûm. Piştî ku hêzên Iraqê ji Kuwêtê hatin derxistin, Sedam Hisên li hemû Iraqê dest bi kampîneke serkutkirinê kir. Kurdan bi deh hezaran û belkî bi sedhezaran malên xwe li pey xwe hiştin û bi kom koçberî bakur bûn. Egera qewmîne karesateke mirovî ya mezin hebû. Ez hevalê James Baker bûm ku wê çaxê Wezîrê Derve yê Amerîkayê bû. Di serdana wî bi başûrê rojhilat Tirkiyê de, em bi hev re ji sînor derbasî Iraqê bûn. Ev destpêka hewldanê bû ji bo gihandina alîkariyan û piştrastbûna ji wê yekê ku Kurdên goçber ên nav Iraqê û yên ku sînor derbas kiribûn jî parastî ne û alîkariya wan tê kirin. Piştî vê mijara ka çi bi serê Kurdan tê her gav di mêjiyê min de bû. Belê, Birêz Bolton di dema îdareya George W. Bush de wê demê tu nûnerê Amerîka bûyî li New York li Neteweyên Yekbûyî. Wê demê jî pirsa Kurd pirseke germ bû bi rastî. Gelek caran Kurd hest pê dikin, dihesin ku Amerîka xiyanet li wan kir weke tiştê meselen di cotmeha 2019 de li Rojavayê Kurdistanê çêbû. Bi baweriya te eceb e tê negihîştineke ne rast di siyaseta Amerîka de heye yan jî meselen berjewendiyên Amerîka bêhtir li gel dewletan in kêmtir li gel miletan in? Bi rastî ez bawer nakim siyaseteke Amerîkayê ya bandor derbarê Kurdan de hebe. Her çiqas mixabin ev wiha li me dike em ne cuda bin ji gelek welatên din, bi taybetî ji Ewropayê. Gava tu li dîroka dirêj a nasyonalîzma kurdî dinêrî, hinek caran derfetên wiha jê re peyda bûne ku egera wê yekê hebû pêngavên mezin ber bi dewletbûnê ve bi pey de bên. Hinek caran jî paşvekişîn bi wan pêngavan hatiye kirin. Demeke dirêj e nerîna min ew e ku hilweşandina Iraqê sûdmend e. Divê Amerîka li dewleta kurdî mikur were, qet nebe ji bo Kurdistana ku di çarçoveya Iraqê de ye. Ji bo kurdên nişteciyên dewletên din ên navçeyê pirs zehmettir e. Bi baweriya min ev tiştek e ku divê Amerîka bi awayekî stratejîk li ber çav bigire. Ji ber ku çêdibe encamên wê pir giring û erênî bin. Tu meselen bi qasî ku em zanin tu alîgirê serxwebûna Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê bûyî. Ji ber çi Trump piştgiriya giştpirsiya 25 Îlona 2017 ji bo serxwebûna Kurdistanê nekir? Ev berî destbikarbûna min di vê îdareyê de bû. Bi baweriya min, ev li jêr bandora Wezareta Derve ya Amerîka û wan kesan bû ku qet ne li gel encamdana referandûmê bûn. Her wiha ne li gel dabeşbûna Iraqê ne. Yan li wê rastiyê mikur nayên ku Iraq parçe parçe bûye. Wê çaxê gengeşeyeke zêde hat kirin li ser wê ya ku referandûm kerta destê neyarên serxwebûna Kurdan bihêztir dike. Lê baweriya min wiha bû ku Spaha Pasdaran ku hewl da rewşê bi kar bîne, Her tiştekî hevşêwe dikir eger giştpirsî jî nehata kirin. Giştpirsî sedem bû ji bo encamdana tişta ku dê bêyî giştpirsî jî her bikirana. Qet nebe, wek prensîp, giştpirsî ramaneke baş bû ji bo baweranîna gelên cîhanê bi xurtiya hesta Kurdan ji bo serxwebûnê. Birêz Bolton lê piştî giştpirsiya referan yan jî referanduma serxwebûna Kurdistanê meselen hêzên Heşda Şe'bî bi hevkariya Îranê di 16 Cotmeha 2017 de êrişî pêşmergeyan kirin li Kerkûkê û hemû cihên din yên Kurdistana Başûr. Çima Amerîka li hemberî wê êrişê bêdeng ma? Meselen ev pirseke di serê Kurdan de maye. Bi baweriya min ji ber heman sedemên ku dijî giştpirsiyê bûn, ez ji motîfên li pişt wî karê Îraniyan û hevpeymanên wan ên Iraqî fam nakim. Bi baweriya min ev beşek e ji pirsgirêka hevçeperbûna li gel milîşyayên Iraqî û hêzên leşkeriyên Îranê di hewldanên jinavbirina xilafeta DAIŞ'ê de. Ji ber gava Obama dest bi wî şerî kir, bêhemd yan bêyî xwestina xwe destê Îranê li navçeyê bihêz kir. Bi baweriya min, niha encama wê wek kabûs ji me re hatiye. Bêguman, şiyanda Îranê da ku li dijî Kurdên Iraqê kar bike, bi awayekî pir cidî. Wê demê li vir, li vir meselen pirsek tê bîra mirov. Îdareya Amerîka bi awayekî giştî çawa li statuya Herêma Kurdistanê dinêre? Îdareya Amerîka bi giştî û bêguman ji Kongresa Amerîkayê li ser bingeheke hevdeng, bi rêjeyeke zêde bi Kurdan re hevsoz in. Lê hesteke baş rêkxistî nîne. Ez wiha dibînim. Ez ne di wê baweriyê de me. Bi temamî serwextî wan rewşên dijwar bin ku Kurd tê re derbas dibin. Hê hesteke bihêz li ba hin kesan heye ku hêvîdar in Iraq dabeş nebe. Wek min berê got. Bi li berçavgirtina siyaseta Îranê bi taybetî qet ti rêyeke bi bandor nîne da ku careke din li Iraqê hikûmetek çêbibe hev awayê wê hikûmetê be ku piştî Cenga Yekem a Cîhanî çêbû û bi hilweşîna Sedam Hisên bi dawî bû. Bi baweriya min tiştekî ne realîst e. Bi baweriya min ev jî ji ber wê yekê ye ku ew kes girîngiya serxwebûna de facto ya Kurdan li bakurê Iraqê di bêhtir ji 25 salên borî de fam nakin. Wê demê li vir pirsek tê meydanê. Meselen her kes zane pêşmergeyan li Kurdistana vê derê, Kurdistana Başûr û hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê Bi xwîn û fedekariyeke mezin li ser erdê bûne sedema serketina hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê bi seroketiya Amerîka. Çima piştre Trump got eger F-16 yên Amerîkî tune bin Kurd direvin. Meselen Birêz Bolton kesek tune bû di îdareya Amerîka de jê re bêje tu şaş difikirî? Bi baweriya min çend kesan jê re diyar kirin ku çewt e. Guman tê de nîne ku her kes bi F-16ê re dikare baştir şer bike. Analîzeke çewt bo Trump hat dayîn derbarê rola Kurdan li Iraq û Sûriyê di şerê dijî DAIŞ'ê de. Ez nizanim ji kê bihîstibû. Dibe ku berî ez bigihim ba wî, wî ew gotin ji Erdogan an hinek kesên din bihîstibin. Lê bêguman em ne nerîna piraniya berpirsên Pentagonê bûn ku mil bi mil bi Kurdan re şer kiribûn di temamiya şerê dijî DAIŞ'ê de. Lê ew yek bû ji wan tiştên ku ketibûn serê Trump. Gava tiştek dikeve serê wî de jî derketina wê zehmet e. Baş e, çima Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan pir bi rehetî, bi hesanî dikaribû qenaetê bi Trump bîne? Meselen çima Donald Trump ewqasî rêza Erdogan digirt di bûyerên vê dawî de? Xwezî min bikariya bersiveke baş bidim vê pirsa te. Ez bi xwe jî jê fam nakim. Ez bawer nakim peywendiya vê bi hilberînên Trump li Tirkiyeyê yan tiştekî hevawa re hebe. Bi baweriya min ev karê Trump wek pêwendiyên wî li gel Vladimir Putin, Xi Jinping, Kim Jong Un û serkirdeyên otorîter ên din e. Ravekirina wê pir zehmet e. Tew Trump bi xwe jî gotiye ew jî nikare rave bike. Lê eşkere ye ev metirsiyeke mezin e ji bo Amerîka û hevpeymanên wê, wek çawa bûyerên ku me çend caran li bakurê rojhilatê Sûriyê dîtine, vê yekê tekez dikin. Birêz John Bolton, meselen Trump beşek ji hêzên xwe yanî ji hêzên Amerîkî ji Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê kişand. Tirkiye jî di cotmeha meha dehan 2019 de êriş kir û êrişî hêzên Sûriya Demokratîk kir, êrişî êrişî Rojavayê Kurdistanê kir. Piştî nerazîbûna ku li Amerîka û li hinek welatên Ewropa li dijî wê helwesta Trump derket, we çawa dikarîbû qenaetê bi Trump bînin Wê vekeşandina hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê rawestîne yan jî hinek hêzên din bişîne Rojava. Min dawiya 2019 an de ji kar kişand. Bêhtirîn mijûliya min dawiya 2018 an bû. Dema Trump bi pêşniyareke Erdogan bi kişandina hemû hêzên Amerîka ji bakurê rojhilatê Sûriyê razî bû. Me jî Trump razî kir ku ev hizreke ne baş e. Tişta di sala 2019 an de qewimî, guşara berdewam a Erdogan û Tirkiyê ji bo vekişandina hêzên Amerîkayê bû. Wek encam, dawiya 2019 an di wê hewldana xwe de bi ser ket. Ev kar bi Trump kir ku dixwest 2018 an pê bike. Vê carê serkeftîtir bû. Lê wek te got, Trump razî bû careke din wê biryarê ser rast bike. Ev beşeke ji dijwariya hiştina Trump li ser meşandina heman siyasetê bo demeke dirêj. Ez nizanim ev rewşa bakurê rojhilatê Sûriyê heta kengî berdewam dibe. Ev yek ji sedemên dilgiraniya min ji dubare hilbijartina Trump a. Piştî siyê mijdarê nikare bê gotin pêngavên wî ya dûra dê çi bibe eger dubare were hilbijartin. Niha azad e. Di wê sînordariya siyasî ya berê tê de bû ku ew di dawiya 2018 an de poşman kir û me wiha kir em piştrast bin ji mana hêzên Amerîka û hevpeyman li bakurê rojhilatê Sûriyeyê. Meselen tu di pirtûka xwe de dibêjî ku nûnerê Amerîka ji bo karûbarê Sûrî James Jeffrey li dijî Kurdan e. Te kengî û çawa vê yekê hesiyayî ku Jeffrey li dijî Kurdan e? Çima li dijî dijî Kurdan e birêz Bolton? Ez bawer im Mike Pompeo bû ku cara yekem wiha got. Her wiha piştî temaşekirina gotûbêja nav yek ji civînên li Enqerê dawiya 2019 an, ez pir dilgiran bûm ka wê encama wê çi bibe. Min bawer nedikir ti tenezûlek bo Tirkiyê bê kirin ku ti cor tevgereke hêza leşkerî ya Tirkiyê li xwe bigire ji sînorê başûrê Tirkiyê ber bi bakurê rojhilatê Sûriyê ve. Berê hêzên Tirkiyê li rojavayê Firatê hebûn. Ew hêz di rewşên cuda û di demên cuda de çûne wir. A rast min jî pêşniyara berevajîkirina rewşê nekir. Min wiha hest kir dema hêzên Tirkiyê bigihin bakurê rojhilatê Sûriyê, helbet berê jî di salên 50 yên sedsala borî de ew navçe dagîr kiribûn. Ji me re ne mimkun dibe em aramiyê li wê navçeyê pêk bînin. Her çiqasî bi baweriya min beşek ji hêzên Amerîka li bakurê rojhilatê Sûriyê mane. Lê rewş ne aram e. Tekane tişta ku pêwîstiya me pê nebû, aloztirkirina rewşê ji aliyê dîplomatkarên Amerîkî ve bû. Bi hizra wê yekê ku roleke aveker a Tirkiyê li wê navçeyê dibe. Yanî niha melefa dosyaya Sûrî di destê James Jeffrey de ye. Sebebek heye ku James Jeffrey ji Kurdên Sûriyê yan jî ji Kurdên din hez neke? Bi nerîna min pir giring e Kurd peywendiyên xwe li gel Wezareta Derve ya Amerîka, Kongres û Pentagonê biparêzin. Ji ber çend sedeman piştgiriyeke zêdetir a Kurdan li van cihan heye. Yek ji sedeman şerê hevbeş ê dijî DAIŞ'ê ye. Ez bawer nakim di sed rojên bê de ti metirsiyek li ser Kurdan hebe. Ez bawer nakim berî hilbijartinê Amerîka ti guherîneke mezin bike. Di vê xalê de Trump naxwaze ti karekî bike ku di roja hilbijartinê de pirsgirêkan jê re çêbike. Bi baweriya min divê hûn xwe ji bo piştî hilbijartina Amerîkayê amade bikin. Çi Joe Biden be yan Trump. Di meha kanûna duyem de serokê nû dest bi kar dike. Piştre egera guherînê di siyaseta Amerîkayê de çi ber bi başî yan xerabî zêdetir dibe. Şêwra xwe li gel welatên Ewropayê berdewam bikin. Li Ewropayê dostên Kurdan ên pir baş hene. Hewldanên pir û zêde yên siyasî û dîplomatîk bikin da ku hûn bala Amerîka bikişînin ser girîngiya wê navçeyê. Ev bi taybetî pir girîng e. Pêwîst e Kurd li Sûriyê çi bikin ji bo ku Amerîka wan bi tenê nehêle û bikaribin bigihên beşekî ji mafê xwe li Sûriyê bi awayekî yasayî, qanûnî? Çi ji Kurdan tê xwestin? Divê çi bikin? Bi nerîna min baştirîn çareserî ew e ku wek sala 2018 an hêzên hevpeyman vegerin nav sêgoşeya bakurê rojhilatê Sûriyê û rojhilatê Firatê. Hêza asmanî ya Rûsyayê ji wê navçeyê bê derxistin. Hêzên leşkerî yên Rûsya û Îranê ji wê navçeyê bên derxistin. Hêzên Esed jî ji wê navçeyê bên derxistin. Her hewldanek bi wê arasteyê bê kirin, dibe sedema aramiyeke zêdetir û peydabûna derfetên mezintir ji bo pêkanîna danûstandinên bi bandor li gel Esed. Niha Kurd di pêgeheke pir lawaz de ne ji bo danûstandinên bi Esed re. Ev nabe alîkar ji bo pêkanîna baştirîn encam. Eger Esed soza sazişê jî bide, ez baweriyê pê nakim. Ez dîsa dibêjim divê Kurd gelek hewldanên dîplomatîk û siyasî bikin. Dibe ku eger Joe Biden wek serokê Amerîkayê bê hilbijartin, bikare rewşa ku di 2018 an de li navçeyê hebû, vegerîne. Baş e, pirsek dûrî Kurdan, derveyî Kurdan bikim, têm cem we, têm Amerîka. Eger Donald Trump di vê gera hilbijartinan de bi ser neket yan jî bi ser nekeve, Tu ne di wê baweriyê de yî ku pirtûka te sebeb e, li pişt te jî dibînim. The Rome Where It Happened yek ji sedema be ku nehêle Trump bibe ji nû ve bibe serokê Amerîka. Ez bersiva vê pirsê nizanim û hê zû ye ji bo ku ez Trump wek windakirî bihesibînim. Demokratan hilbijartina 2016 an li beramber Trump wenda kir. Lê ez nabêjim Trump bi ser ket. Lê bi baweriya min Hillary Clinton kampanyayeke pir xirab birêve bir. Hê nêzîka sed rojan maye ji bo hilbijartina Amerîka û ev dem ji bo siyaseta Amerîkayê pir dirêj e. Kitêba min derbarê karê Trump wek serok de xwînerên wê yên zêde hebûn. Xelk dikarin wê bixwînin û bi xwe encaman jê derxin. Baş e, pirsek di derbarê Êranê de Birêz Bolton, biryara kuştina Qasim Silêmanî li gor nerîna te biryareke rast bû, di cih de bû? Yes, I do. I mean, this this uh, this was a very uh, important. Erê, ew fermandarekî pir giring ê Spaha Pasdaran û Hêza Qudsê bû. Zerareke mezin gihand Amerîka û leşkerên artêşa Amerîka û hevpeymanan di demeke dûr û dirêj de. Qasim Silêmanî kilîta hewldanên Îranê ji bo bidestxistina bandorê li hemû Rojhilata Navîn bû. Her wiha kesekî giring yê wê hikûmetê bû ku piştîvana terorê ye û ew bi xwe jî serokê rêxistineke terorîst bû. Amerîka ew rêxistin wek terorîst nasandiye, lewma bi nerîna min ev karekî rast bû. Ez avêtina pêngavê din jî li dijî Spaha Pasdaran xirab nabînim. Bi baweriya min, yek ji tiştên ku divê em li Îranê hewldanê jê re bikin, hilweşandina rejîmê ye. Yek ji rêyên vî karî jî şikandin û têkbirina Spaha Pasdaran e. Çê dibe ev bibe sedema rahejandin û zêdetirkirina nearamiya ku li Îranê heye. Piştîvaniya cemawerî ya rejîma Îranê nîne. Divê hilweşandina Ayetullahan û vegerandina hikûmetê ji xelkê re beşek ji siyaseta Amerîkayê be. Trump, Serok Serokê Amerîka Donald Trump bi rastî dixwest rejîma Îranê biguhêre, meselen dema ku tu di îdareya Donald Trump de bûyî, rawêjkarê Encûmena Asayîşê Amerîka bûyî. Na, bi baweriya min ev yek ji pirsgirêkan e. Bi nerîna min, vekişîna ji Peymana Atomî ya Îranê karekî rast bû. Trump di hilbijartina 2016 an de propaganda jê re kir. Lê demeke zêde neçû heta wek encam di 2018 an de ji peymanê vekişiya. Ez kêfxweş im ku destê min jî di wê biryara wî de hebû. Lê ez bawer nakim ku ev qas bes be. Ez bawer nakim ku Ayetullahan amajeyeke tenê jî şandibin ku nîşan bide biryareke stratejîk ji bo destberdana ji çekên atomî dane. Ez bawer nakim dest jê berdin jî. Di wê baweriyê de ne ku hebûna şiyana atomî dê wan di desthilatê de bihêle. Ev jî sedemeke sereke ye ku bi nerîna min pêwîst e ji desthilatê bên dûrxistin û hikûmetek bê pêkanîn ku dest ji çekên atomî berde. Birêz Bolton, gelekî spas ku tu bûyî mîvanê min. Hêvî dikim rojekê te li Hewlêrê bibînim, li stûdyoyê Rûdaw te bikim mîvan. Spas ku te dema xwe da me. Gelekî spas. John Bolton, rawêjkarê berê yê Encûmena Asayîşa. Spas ji bo mêvandariya we. Belê temaşevanê nêja gelekî spas ku we heta vê saetê li me temaşe kir. Hêvî dikim hevpeyvîneke bi dilê we min ji we re pêşkêş kiribe. Heta hevpeyvîneke din her di xweşî de bin. Xatirê we.